Belê guhdar û bînerên hêja her li Efrînê dimînin me mêvandariya keşeyê Kenîseya Mizgîniya Kurdî Berêz Şêro Şerê kiriye. Dem baş Berêz, spas li ser beşdariya te. Ez dixwazim di destpêkê de nas bikim niha keşe Nîhad li ku derê ye û rewşa wî çi ye? Kerem ke. Berîgî birawa bi xêr. Ez we şukir dikim li ser vê îstîdafê. Qeşe Dêra Kurdî yê Efrînê. Qeşe Nîhad hefta Efrînê de ye û em bî 10 roja 15 me ti cara ew nedîtiye. Ew di nav hepsê Efrînê de li cem cîhetê muxtes bi qediya wî. Berêz Şêro, tu bi min re yî? Erê ev te re me. Baş e, berdewam bike, kerem ke. Bi rastî gor melumatê li cem me hene niha Qaşa Nîhad di hepsa Efrînê de ye û em nizanin sihetê wî çawa ye heta niha me ti cara wî ziyaretî nekiriye. Gor melumatê cem me hene ber ku nikarin wî bibînin heta nîga em zanibin Mihamî jî nikane here cem cara neçûye. Baş e, çima Keşe Nîhad hatiye girtin? Dibe ku girtina wî ji ber postên li ser Facebookê be? Wek me di nûçeyên xwe de behs kirî? Erê, li ser postê Facebookê hatiye girtin. Em gî zanin wextanî ge di mişkilê li Helebê çêbîne û li Eşrefiyê û Şêx Mesûd. Miletê me temî tevahî dilê wana êşî hinekî û qeşe Nîhad jî ke yek ji miletê me Kurd e bi dil êşî û ji qehr û ji şawit derket ser sosyal medya menşûrik yazmîş kir û rabî hinek din jî menşûrik yazmîş kirin û vê re muşareke kirin ev menşûra ne qeşe Nîhad daxistiye eva yekî dî navê gotina te bikim Ew posta ku tu niha behs dikî li ser ekranên Welat TV hûn dibînin guhdar û bînerên hêja. Ez bawer dikim berêz Şêro ev post yê ku tu behs dike. Tu behs dikî. Erê ev ev ne qeşa Nîhad Yazı kiriye ev yekî vê re muşareke kiriye. Yanî niha ji ber wê li gorî me ji te fêm kiriye ji ber vê postê hatiye girtin. Erê ev post hene û postek din jî heye wî çend şortek yazî kirine erê ema Çi çêkiribû, çi tê de gotibû? Ez dixwazim te hinekî bi kurdî ji me re ji temaşevanan re diyar bike. Bi rastî li ser hezkirinê û li ser no ev tiştê ku tê kirin ne gor hezkirinê ku me nas kiriye ku Xwedê ber me elimandiye û em hîn kirinî yanî. Niha li gorî ku hatiye gotin hin post bi navê wî bi navê Nihad hatine belavkirin. Tê da gotinên xirab li ser Îslamê dibêje. Hûn çi li ser vê yekê dibêjin berêz Şêro? Bi rastî em eye îsae ji eye dîn re ew muteqed re em refd dikin ke kinîse û em ne vê re ne. Çimkî mektûba Mesîh ne mektûbek tê de em kesî ji bi nerind derxin û xwarind derxin, mektûba Mesîh îmanê me, baweriyê me hezkirin e. Û em ne bi eye Îsa re ne ji eye mukewinekî ji miletî me re, Kurd bûye, Ereb bûye, çi bûye. Wek ku Xwedê em xuliq kirine û wek ji me hez kiriye, Em jî gor wê baweriyê ku me bawer kiriye em bi wê hezkirinê diîşin. Lê ema carina însanin hene dixwazin gotinê di me gor hew dixwazin vegerînin. Yanî îtîhamatin hene li ser qeşe Nîhat de hatine qe îşê wî pê tune ye. Ema ji em xwe de îtîhama yazi dikin yanî hema li ser Facebookê û didin xiyan. Mebesta te berêz Şêro, mebesta te ji bilî vê posta ku hatiye belavkirin hin tometên din arasteyî wî hatiye kirin? Na hineka min ser yazı kirine li ser qeşe Nîhat wana yazı kiriye. Na ew muşarek bî 2016 bi qesed re qeşe Nîhat jî li Bêrûtê tu cara nehatibî nav qesed yanî. Yanî ne dûrê wî dûrik ruhî ye, ne dûrik hizbî ye ew qewmî ye. Belê. Baş e. Ji ber wê ev menşûrê digotinê ya kirin li ser Facebookê ê ku tê de îsae heye ji eye dîn re ey muteqed re em ke kenîse em wê refd dikin û em qebîl nakin. Gi kî dibe bila bibe eye îsae ji eye mukewin re ew ji eye dîn re bike. Çimkî gor îmanê me û gor baweriyê me bi. Bi em bi Xwedê tînin ne hana ye. Ji ber wê em dixwazin her tiştek di dimnî îtarê xwe û qanûnî de derbas be. Gelek baş e. We ta niha ji bo wî çi kiriye û dikarin hûn çi bikin meselen em bêjin? Wextanî ku me bîstîr bîstê mehê de ev gotin berî gî em ke bawermend did Mesîh me dua kir ji Xwedê re ji bo qeşe nîhad çimkî ev karê me û ruhanî û însanî ye kinîse dûrê wî ruhanî û însanî ye. Yê di diyê me muhamî jê re girt û muhamî bi qediyê dimeşê û tê re mutabae dike û em bi hêvî ne ku ev qediya dimnî îtar il qanûnî de bê, dimnî siyaqê xwe bê û derveyî siyaqê xwe dernekeve. Berêz Şêro, daxwazên we çi ne? Hûn dixwazin çi bibe? Bi rêya kanala Welat TV tu dikarê dengê xwe bigihînî hemû cihekî. Bi rastî xwestekê me yê ewil em berî giya em piştrast bibin di haliyê sihetê Qesîs Nîhad de. Qaşe Nîhad em bêlin ku em zanibin siheta wî baş e di hepsê de. Ya di diyê jî Ku aîla wî kanibe wî ziyaret ke, wî bibîne, piştrast bibe di haliyê sihetê wî re. Û bi rastî ya sisiyê jî em bi hêvî ne ku ev qediya ji îtarê xwe dîsa netê der û di dimnî siyaqê xwe û qanûnî de be û Xwedê aqildariyekê û edeletikê bide ew qadînê ku li ser vê meselê disekinin. Çimkî em bawer dikin bi kerameta însên, em bawer dikin bi hezkirinê di mabînê mileta de, em bawer dikin ino ev bajar Ne yê yekî tenê, bajar yê me hemiya ye û em bi gor hezkirinê bi hev re kanibin em biîşin. Lê yê tiştê ku girîng ê ez dixwazim ez li ser biskinim û carek din ez ê bibêm, em eya îsae ji eya mukewin re ew muteqed ew dîn re em refd dikin ke kenîse, em dixwazin her tişt di dimnî siyaqê xwe û qanûnî de be. Gelek baş e. Ji Efrînê keşeyê Kenîseya Mizgîniya Kurdî berêz Şêro Şerê gelek spas ku tu îro bi me re bûyî.